Serî de em îro kêfxweş in ku em li ser vê axê hazir bûne. Bi rastî niha gelê Şengalê miletê me li wê derê bi hemû pêkhatê xwe em bêjin Ereb jî, Êzidî jî êşa ku Rojava jiyan kirin, van penabera jiyan kirin ji nêz de wan jî ev êş dît. Ji ber 2014 dema ferman rabû Em weke Êzdî em rastî fermanekî di tarîxê de em bêjin di vê qirnê de fermanekî weke wê tune bû. Him me koçberî jiyan kir, him me tecawizkirin jiyan kir, him me penaberî jiyan kir, him em bêjin malê û milk ku ew ê me hate talankirin û bê neheqiyekî pir mezin li civaka Êzdî hate kirin. Îro roj heger em yek weke dibêje Yekî ku êş kişandibe ji yekî di bêhtir êşa hevdû fam dikin. Ê niha em baş êşa koçberan fam dikin ku ji malê xwe dûr bikevin, ji axa xwe dûr bikevin, ji keda xwe dûr bikevin, ji welatê xwe dûr bikevin, ji dirûfê ê ê em bêjin ê koçberiyê em bêjin ji sermayê bigire, ji kêm pêdiviyê jiyanê bigire. Ji hemî tiştî bigire em bêjin zirûfekî gelekî bi zehmet e rastî. Niha di Şengalê de milet em bê rastî miletê Şengalê miletekî gelekî merd e. Ruhmî ku zirûfê wan gelekî bi zehmet e em bêjin nava tecrîdekê de ne. Em bêjin êrîş alîkî de dewlet Tirk êrîş dike, alîkî de dewleta Iraqê êrîş dike, alîkî de PDK êrîş dike. Şerê êrîşên hewayî bigire, ji êrîşên em bêjin şerê taybet bigire. Hemî êrîşê ku li ser miletê me heye, rixmî wê hemî jî bi rastî xwedî derketina li Rojava weke erkekî xwe dîtin. Rixm yani hemî êrîşê em bêjin dirûfê madî daîf jî her malbatekî êzidî xwe di ber koçberê Efrînê û Şehbayê de berpirsyar dîtin. Gorî hêza xwe, li gorî qeweta xwe, li gorî îmkanê xwe her yekî çi jê hat ew da. Sînor di nêva Şengalê û Rojava de heye. Çixwasî em wî sînorî nebînin jî lê ew sînor pratîkî de dijmin di orta me de daniye. Ev çend roj e nêzî 15-20 rojayê ew alîkarî hatibû komkirin û li benda derbaskirinê bû. Lê hikûmeta Iraqê muwafeqa neda ku ew alîkarî were. Herî talî muwafeqa da ku qismekî kêm ji alîkariyê derbas be. Niha alîkariya ku me aniye ji Pêdivî ê ê jiyanî ê ê destpêkê em bêjin betanî ye, balîf e, em bêjin terahe ne, isfinc in, şîrê zaroka ye, hefade ye. Yani tiştê ê herî acil hatin. Lê qismekî kêm hatiye derbaskirin. Qismek jî li Şengalê maye li benda muwafeqê ye ku derbasî Rojavayê Kurdistanê bibe. Ev rastiyekê dide diyarkirin. Yanî em bixwazibin nexwazibin îro em bin êrîşekê de ne, em bin tecrîdekê de ne. Her tişt li gorî me jî carna nayê meşandin. Niha rewşa ku li giştî tê qewimandin, rewşa ku Rojavayê Kurdistanê tê qewimandin, Sûriyê bi giştî tê qewimandin, bandora xwe li her çar parçeyê Kurdistanê jî dike, bandora xwe li ser Şengalê jî dike. Niha hikûmeta hatiye em bêjin hêzê hatiye Şamê hêzekî bi guman e yanî hêzekî ku rastiya wê ne diyar e. Hêzekî ku kî piştgiriya wê tam dike heta niha nehatiye xuyakirin. Ev ji bo civakê bi giştî jî nerehetiyekê dide çêkirin. Ev nêzî mehekê ev hikûmet li ser ev hikûmet hatiye lê ti guhertin nehatiye çêkirin. Hemid asta axaftinê de dimîne. Heta axaftin şiklek e, pratîk şiklek e. Ji bo wê metirsînek heye. Ev metirsî li Şengalê jî çêdike. Lê îro tiştê ku li Şamê diqewime weke me got derveyî vê rastiyê ye. Derveyî vê heqîqetê ye. Rast e bi axaftin dibêjin cudabûna pêkhata nîne, em bêjin cudabûna zimana nîne, cudabûna mezheba nîne. Lê di pratîkê de em dibînin li hinek dera pêkhateya elewî gelek heqaret lê tê kirin. Neheqî tê kirin em bêjin. Heqaretên pir mezin rejîmê çawa sunna dikir îro ew jî li elewiya dikin. Ev zirûfên hirûbê taifî ê ehlî vedike û zirûfên taifiyet em bêjin nejetperestî xurt bibe, bihêz bibe. Îro metirsiya ku li ser miletê me yê Sûrî jî heye. Ev lazim e projeya ku îro mînak ji hemû Sûriyê re weke mînak û bibe newak yanî weke dibêje bibe. Bizirekî ku li tevahî Sûriyeyê were avakirin, projeya Rêveberiya Xweser a Bakur Rojavayê Sûriyê ye. Ew kare hemû gela û mileta himbêz bike. Ji bo wê jî em bi hêvî ne ku rewşa Sûrî ber bi başiyê ve biçe. Ji ber ev nêz 14 sala ye civaka me, miletên me ji bo me ferq nîne li kî derê jiyan dike. Di encamê de jin in, zarok in, insanên ku têne qetilkirin, têne kuştin, têne koçberkirin, ji malê xwe têne dorketin êşê jiyan dike. Doh Iraq bû, doh Şengal bû, îro Sûriye ye. Îro Sûriyeyê sibe Xwedê zanî kî derê ye. Yanî niha îro roj di seranserê Iraqê de ne tenê Şengalê. Li seranserê Iraqê dibe ku Şengal cihê herî rêxistinî tê de jin heye. Yanî jin rêxistin e. Jin xwedî îrade ye, jin xwedî sekn e, jin perwerdekirî ye, jin hatiye zanekirin, jin hatiye çekkirin em bêjin. Yanî di asta Iraqê de YJŞ'ê hêzekî yekemîn e ku jin e, hatiye rêxistinkirin, çek rakiriye û li beramberî dijmin em bêjin tekoşîn dike. Lê di rastî de asta Iraqê de îro ê herî ku tekoşîn li beramberî desthilatdariyê û sîstema mêr-dewlet di nav tekoşînekê de ye jin e. Dagirkeriya dewleta Tirk yek ji esasê wê ku ev koçberî çêdibe, Tirs çêdibe, jin tê kuştin, zarokê dayika tên qetilkirin, ev hemû îşkenceyê ku li ser jina tê meşandin. Lê jinên li hemberî vê sîstemê serî rakiriye. Cîhan Celoyê, Hevseroka Meclisa Xweseriya Demokratîk a Şengalê. Îro em li Rojava hazir in. Yanî demek dirêj em dixwazin derbas bin. Ji ber ku li Şengalê hemleyekê dest pê kiribû, hemleya alîkariyê ku Rêveberiya Xweser bangewazî kir her kes tevlî vê alîkariyê bibe. Ji ber koçberiyê me ya jî malbatê me yê ku ji Efrîn û Şehba koçber bûn bi sebeba êrîşên dewleta dagirker a Tirkî em jî tevlî vê bangewaziyê bûn. Gor derfet û îmkanê gelê Şengalê ku 10 sal Di nava koçberiyê de jiyan dikin. Rûxmî ku ser axa xwe ne, li ser welatê xwe ne, li ser çiyayê xwe ne ama dîsa jî koçberî tê jiyan kirin. Ji ber rojane êrîş li ser Şengalê heye. Rûxmî ku hîna Şengal hatiye rizgarkirin ama dijmin dixwaze vê baweriyê, vê olê tune bike. Êşa ku Şengal ji 2014 heta niha jiyan kirî, eynî êş, eynî sînaryo li Şehba û Efrîn jî dest pê kirî. Dema ku Efrîn hat dagirkirin ji aliyê dewleta Tirk de gelê Efrînê girêdana wan bi axa wan, bi welatê wan ve nehiştin ku koçberî dervî welat bibin. Xwe li Şehba bi cî kirin. Hîna jî dilê dijmin rehet nebû. Dîsa jî êrîş hate kirin. Dîsa êrî em bêjin hêzên Ku desthilatdar ev milet, ev însanên ku koçberî jiyan kirine teslîmî dewleta dagirkir a Tirkî kiribû, hîştîn dîsa koçber bin. Ha gelê Efrîn û Şehba di êşa jiyan dikin. Yek dûrî axa xwe, yek jî dûrî jiyana ku çar pênc sala hinekî xwe bi cî kiribûn. Em bêjin ji gelê Efrîn û Şehba re Şengal jî axa we yê. Hesekê axaweyê, Tebqa axaweyê her kesî ku bi xwîna keç û xortên Kurda hatiye rizgarkirin cihê wan e. Ema gerek mero ti carî teslîmiyetê qebûl neke. Wekî Şengal gerek her kes ji xwe re bike mînak. Ji tunebûnê xwe ava kirin, hêzê xwe nî leşkerî ava kirin, hêzê xwe nî rêxistinî ava kirin. Niha rûxmî heqas êrîş li ser Şengal tê kirin ema dijmin nikare dîsa pîlanê xwe pêk bîne. Ji ber Îradeyek hatiye avakirin, hêzek hatiye avakirin. Gerek gelê me yê Efrîn jî ew hêz û îrade heye. Ji ber wê jî di xwe de ava bikin, ev ax wê were rizgarkirin. Ti carî me axa xwe nespartiye dijmin. Heta em Efrîn û Şehba û Girê Spî û Serê Kaniyê jî ew bikin. Di nav vê vê koçberiyê de, di nava şerê cîhanê sêyemîn de ê herî êşê dikişîne jin e. Ê herî rastî tundiyê ya rastî êrîşa tê kirin jin û zarok in. Û ê herî kare li hemberî êrîşa bisekin jî jin e. Gerek di vir de jin xwe bi hêz bike, xwe bi îrade bike, bi axa xwe ve were girêdan. Em dibînin yanî çi êrîş têne kirin her tim jin dibin hedef. Ema ê pêşengtiya berxwedaniyê û tekoşînê dikin jî jin in. Şengal mînak e. Niha. Rêxistina ku li wê derê heye Rêveberiya Xweserî ku niha hîna ser niga disekine kar û xebatê li wê derê dikin. Ji ber ku jin nav vî kar û xebatî de heye pêşengtî têne kirin, serkeftin hene. Dijmin nikare pîlanê xwe bibe serî. Ew hêz û berxwedanî di nava jinên Efrîn û Şehba de jî hene, di nav jinên Rojava de hene. Bi hezara xwîn rijandine, bi hezara fedakartî kirine. Ser riya em bêjin şehîdên jin gerek her kes li axa xwe li îrada xwe xwedî derkeve, li ol û baweriya xwe xwedî derkeve. Çi ol û bawerî bi tenê em bêjin îzdiyatî ya jî îslametî ya jî krîstiyanî na. Însanetî were parastin, wê di riya jinê re ev însanetî were parastin. Dîsa jî em kêfxweşiya xwe tînin ser ziman. Silavên gelê Şengalê ji bo taybet koçberên Efrîn û Şehba em dibêjin belkî derfet nebe em herin her kesî bibînin. Ama her kesî jî dixwestin ji dervî derfetên ya jî îmkanên ê madî ku hatin derbasî vê derê bûn manewiyet herî zêde em dixwazin bidin gelê xwe yê Efrîn û Şehba. Em bi wan re ne çi ji gelê Şengal were xwestin ji aliyê madî manewî em hazir in em deyndarê wan in. Yek jê malê xwe ji me re vekirin di rojê zor û zehmetiyê de a din jî bi xwîna xortên û keçên Rojavayê Kurdistanê Şengal hate rizgarkirin.